Billahi mine Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nîsa ayet 36. Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike em guh bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. We'budullaha îbadet ji Allah re bikin. Yanî tewhîda Allah Teala bikin. Îbadet û teslîmiyetê ji Allah tenê re bikin. Heqê îlahtiyê, heqê Rabbîtiyê û heqê qanûnçêkirinê bidin Allah tenê. Ji Allah pê ve nedine ti kesî dî. Tewhîd. Mane yanî la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve em tu îlahê heq qebûl nakin. Yanî ji Allah pê ve em taet û teslîmiyetê ji kesî re nakin. Ji Allah pê ve heqê qanûnçêkirinê, heqê hakimiyetê, heqê yonetimê ne ji ti kesî dî re ye. Îbadet mana wê ev e yanî. Wela tuşrîkû bîhî şeyen û tu tiştî nekine şirîk ji Allah Teala re. Wela tuşrîku bî şey'en Tu tiştî nekine şirîkê Allah Teala. Wan wesfê û esmayê Allah Teala ji wî pê ve nedine kesî dî. Îlahtî û Rabbîtî ji Allah pê ve nedine ti kesî dî. Îbadet û teslîmiyetê ji Allah pê ve ji ti kesî dî re nekin. Heqê hakimiyetê, heqê yûnetimê, heqê qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah got bidê kesekî din, mana got wî dike şirîkê Allah Teala. Ê şirk jî zulma mezin a. La tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun. Şirîka ji Allah re çê neka, lewra şirk zulma mezin a. Allah Teala dibê we la yuşrîku fî hukmîhî eheden. Allah kesî di hukmê xwe de, di hakimiyetê de, di qanûnçêkirinê de nake şirîkê xwe. Lewra hukm ji wî re ye. Înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re ye îllallah, îlla ji Allah re ye. Naxwe îro dewletê dinyayê çi dikin? Xwe dikine şirîk ji Allah Teala re. Van partiya, van orguta, van dewletê ku hene bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmiyê avana xwe dikine şirîkê Allah Teala. Yanî heqê hakimiyetê, heqê yûnetimê, heqê qanûnçêkirinê ji xwe re îdîa dikin û bawer dikin û didine serok û mezin û pêşîvan û partî û girregirrê xwe. Allah vê qebûl nake. We bil walîdeynî îhsanen û bi dêwbavê xwe qenciyê bikin. Yanî ji wa re qenc bin, ji wa re nerm bin, ji dêwbavê xwe re baş bin. We bil walîdeynî îhsanen û bi dêwbavê xwe jî qenciyê bikin. We bî zilqurba û bi eqrebayê xwe jî xweyiyê xwe wa jî qenciyê bikin. Wel yetama û bi yetîma jî qenciyê bikin. Wel mesakînî û bi miskîna jî qenciyê bikin. Yanî feqîr. Wel carî zîlqurba ew cîranê ku nêzîkî te ye. Yanî cîranê te ye û eqrebayê te ye. Yan jî cîranê te ye û nêzîkî te ye. Wel carî li cinûbî û wî cîranê dûr. Yanî mala wî dûrî te ye. Yan jî aqrebatiya wî dûrî te ya. Wessahibî bilcenbî û qenciyê bika wî hevalê di rex te de. Hevalê di rex te de mesela hevalê te yî rê, hevalê te yî kar, şixul yanî dera ku tu lê îş dikê, ew fabrîka ew şirketa ku tu lê dişixulê hûn bi hev re hûn dişixulin ew hevalê te yî di rex te de ye. Jina te hevala te ye di rex te de. Qenciyê li wî jî bike. Webni sebîlî û qenciyê li rêwengiya bike, rêwengî. Yanî kurê rê ê ku di rê de maya. Welew wî zengîn jî bê, hate vî welatî di rê de ma, perê wî nînin ku xwe bigihênê welatê xwe. Em ê qenciyê pê bikin, em ê zekatê jî bidinê de, zekat jî lê diçê heta xwe bigihênê welatê xwe. Qenciyê bi wa jî bikin. Wema meleket eymanukum û wan ebd û cariyê wê ku di bin destê we de ne. Yanî ew ebd û cariyê ku we ji herba kafira we bi dest xistî, ewana jî hûn ê ji wan re mecbûr qenciyê bikin. Lê çawa tê ji dê û bavê xwe re, ji yetîma re, ji feqîra re, ji miskîna re tê qenciyê bikê, eynî wilo mecbûr e tu qenciyê li wan ebd û cariyê xwe yê ku di herba kafira de misilmana mucahîda bi kafira re herb kiriya û ew bi dest xistina hûn ê qenciyê li wa jî bikin. Bê te çi xwarin xwar tê eynî xwarinê tê bidê wa jî. Bê te çi cil û berg li xwe kirin tê eynî cila tê li wa jî bikê. Bê tu di xanîkî çilo de sekinî tê eynî wa jî di xaniyekî wilo de tê bisekinê. Yanî kinê wê tê ji wan re tê qenc bê. Înnallaha muheqeq Allah Teala la yuhibbu Allah Teala hejê nake men kane muxtalen fexûra çiqa kesê ku xwe qurre bike qurretiyê bike yanî heqiyê qebûl neke û qurretî û mezinatiya xwe li ser însana bike Allah Teala hej kesê wilo nake. Gelê temaşevana ev çi ye? Ayeteke Allah Teala ye. Ha ev jî ayeta Allah Teala ye. Bê çawa Quran ayeta Allah Teala ye, ev Quran ev kîtab. Bê çawa ayeta Allah Teala ye, ev ayeta ku tê xwendin, evane ayet in. Ha ev kulîlk, ev nêrgiz, ev jî ayeta Allah Teala ye. Tu dibînê yek bi qelemê, bi boyaxê li ser kaxezekê fotrafê vê kulîlkê, vê nêrgizê çêkê, em ê bê wela ya çi ressamek a. Ew li ser kaxezê çêdike, bêhna wê nîne û rengê wê nîne û tiştekî wê nîne. Lê vaye heqîqî Allah Teala meze nêrgiz çêkiriya, bêhna wê heye, rengê wê heye. Ewlo bêhna wê, rengê wê. Meze ev jî ayeta Allah Teala ye. Ev jî hebûna Allah Teala, yekîtiya wî, qudreta wî û azameta wî bi me dê nîşan dan. Ellezîne ew ê ku yebxelûne ew ê ku bexîliyê dikin. Yanî wî tiştê wacib ew ê zekata ku ferz e li ser wa ku bidin wî dî nadin. Bexîlî ew e ku tu zekata xwe nedî. Însanê ku zekata xwe bide ya ferz, ew ji binê bexîltiyê navê bexîltiyê derdikeve. Hayrî ji xeynî zekata ferz çiqa êdî sedeqa bide wî de û hê çêtir e. Ewanê ku bexîliyê dikin û we ye'murûne nnase bilbuxlî û emrê însana dikin bi bexîliyê û we yektumûne û diveşêrin Ma atahumullahu min fazlihi, ew tişta ku Allah Teala daye wan ji fazl û camêrî û kerema xwe ku Allah Teala daye wan û êdî diveşêrin. Mesela Allah Teala mal dabiyê da, Allah Teala ilm dabiyê da. Ev ilm fadleka, camêrîka, îkrameka Allah Tealayê daye ta. Tu wî ilmî tu veşêrê. Ew malê got Allah Teala daye ta, ew jî fadleka, camêrîkî, keremeka Allah Tealayê bi te re kiriya. Got tu bi veşêrê. Ha vanê wilo got veşêrin ji wan re ezabekî dijwar heye. Tehdîdeke giran û mezin ji wan re heye wa a'tedna lilkafirîne ezaben muhîna û me ji kafira re ezabekî ku wan rezîl û riswa bike me ezabekî wilo me hazir û amade kiriye. Naxwe li vê derê Allah Teala tehdîdeke giran ji kê re kir ê ku bexîliyê dikin ev yek yanî zekata xwe nadin û emrê însana dikin bi bexîliyê ev di do û ew tiştê ku Allah Teala ji kerem û camêrî û fedla xwe daye wana çi ilm bê û çi mal bê diveşêrin. Ha vanê wilo ezabekî mezin tehdîdeke giran ji wa re heye û me ji kafira re ezabekî wilo hazir kiriye ku wa rezîl û riswa bike. Me ji kafira re me ezab hazir kiriye. Allah Teala bi hezar cara di vê Quranê de behsa kafira dike. Kafir kîn in? Ê ku qanûnê Allah Teala Qebûl nekê. Henek û tinazê xwe bi vê ana yasayê, bi vê kîtaba Allah Teala bikê. Pêxemberê wî dawiyê yan wa pêxemberê dinê jî, pêxemberekî tenê jî înkar bikê, henek û tinazê xwe pê bikê, îman û baweriyê bi wî pêxemberî newênê, bi wê kîtabê newênê, ew dibê kafir. Allah Teala dibê ji van kafira re ezabekî ku wan rezîl û riswa bikê me ji wan re me hazir kiriye. Van Yehûdiya çi dikir? Ew ilmê ku Allah Teala dabû wana di Tewratê de diveşartin. Allah Teala di Tewratê de û di Încîlê de behsa pêxemberê xwe yî dawiyê Muhammed aleyhîsselatu weselam kiribû. Wesf û nîşanê wî yek bi yek di Tewratê de û di Încîlê de ji wan re beyan û diyar û eşkere kiribû. Lê belê van alimê Yehûdiya, van alimê Fillaha ew wesf û nîşanê Muhammed aleyhîsselatu weselam ku di Tewrata xwe de û di Încîla xwe de didîtin, ji miletê xwe yî nexwendevan, ji miletê xwe yî nezan diveşartin. Êdî lomanê zehfê Yehûdî û Fillaha îman bi Muhammed netanî. Êdî Allah Teala got ew ê ku diveşêrin wî ilmî û difiroşin bi pereyekî hindikê dinyayê ewana ji wan re ezabekî mezin heye ew zikê xwe dagine jagirê cehennemê û leneta Allah Teala li wa ye û leneta melaîketa û çiqa ê ku lenetê li wa tênin lenetê li wa tênin. Allah Teala erê li vê dirê behsa alimê Yehûdiya dike lê got alimê Îslamê jî Hinek heqîqetê ayet û hedîsan veşêrin, ayetine Allah Teala yan hedîsine Pêxember aleyhîsselatu weselam veşêrin ji tirsa ku meaş û qedrwa wan ji destê wan neçê yanî ji tirsa ku belakek dunyewî ew taxût û zalim nedine wana bê îdî em ê ayetina veşêrin ji bo ku ne li hesabê wa ye ew jî leneta Allah Teala li wa ye û zikê xwe dadigirine ji agirê cehennemê. Fêm û gelê temaşevanan. Mesela ava bi vaqa ayeta de Allah Teala behsa kafira dike bê kafir me ji wara agirê cehennemê me hazir kiriya. Çê nabê ku kafir tu bê wala ew jî çine cennetê. Ya Allah Teala dibê neyarê min in, kîtaba min qebûl nake, anayasa min qebûl nake. Li vê dinyayê ez çiqa rehmê lê bikim, qenciya lê bikim jî lê roja qiyametê ez rehmê lê nakim. Ya îro dewletê dinyayê dewlet in serokê wa însan ne weke te ne. Ew jî însan ne weke we ne ya. Qanûnekê, nîzamekê, anayasakê çêdikin ku tu di wê dewletê de li ber wê dewletê tu rabê, tu anayasa wê, Qanûna wê tu qebûl nekê, tu heqaretê lê bikê, beyreqa wan tu biqetênê û binpê bikê, ew dewlet wê te ceza bikê. Ew dewlet wê te wê te bikê qedr û meaş, rutbe û meqam û qoltuxa wê bidê te. Na, ji xwe va nadê te, wê bi ser de jî te bikujê, wê serê te perçiqênê, wê te hebs û zîndan bikê. Ne wilo ye, belê ê Allah Teala jî dibê ê go li vê dinyayê kîtaba min, qanûna min, anayasa min, pêxemberê min qebûl neke, ez li vê dinyayê çiqa rehmê lê bikim jî, qenciya lê bikim jî lê roja qiyametê ez rehmê lê nakim, ez ê wî têxime cehennemê de ezabê ku wî rezîl û riswa bike min jê re hazir û amade kiriye. Peymo gelê temaşevanan. Belê gelê temaşevanan me li vê derê naberekê bidinê dema me dîsa berdewam bikin bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bengewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.